Dem baş xwişk û birayên hêja ev çend roja em dibînin li ser sefehat yan rûpelê miletê me yê Êzîdî yanî bûye çîroka ser zimana Osman Guden û daweta kurê Osman Guden keçik Kurd re zewiciye kurê wî. Baş e ez ê bêm ser Êzîdiyê me yê Şingalê. Gelkî ji Êzîdiyê me yê Şingalê goşxwe re kirine bernamic û diştexilin yan Êzîdiyê me yê Iraqê li ser Osman Guden û daweta kurê Osman Guden diştexilin û dibêjin bi ên û fermana fermanik di bi serê Êzîdiya de hatiye çilo keçikî Kurd e ku xwazê vegerê ser eslê bav û kalê xwe bi xortekî Êzîdî re zewiciya Bêqîma me nayê, divê ev însan were heram kirin ji navê Êzîdiyan. Baş e we dev ji zarokê kaniya spî ê bêdê û bêbav berdaya. We dev ji qasê keçikê me yî destê DAIŞ berdaya. We dev ji çiyayê Şingalê berdaya. Bi hezara Êzîdiyê me ku li Dehokê û li Eqlîmê Kurdistanê di bin timsalê Mîrê Kor de ku di wan muxeyemata de diayîşin Û ne hewce ku em bêjin û em hemû jî zanibê me di wan muxeyemata de çi qebhet û qebahet çêdibin, we dev ji veqa tişta berdaya, we daye dov Osman Guden û daweta kurê wî. Ji bedêla ku rabin çiyayê Şingalê bi dar û ber bikin, bi teng û top bikin, darê hejîra û hinara çiyayê Şingalê dîsa biçinin, biçînin û li wê derê û çiyayê Şingalê bixemlînin bikin qewetik ji bona miletê Êzîdî, evê go bazdayî hemiçik, go roja xîretê dev ji xîretê û şeref û namûsê û çiyayê Şingalê berdayîn, niha hatina dev ji va qatişta berdana û hatina Osman Guden kirine ji xwe re mewdûekî herî mezin, mijarek herî mezin. Êzîdiya me yê Rûsya gorabûne ev hemû jî ê go diştexilin ji Xwedê re ne lazim in. Vala ne. Wek mesela kurê pîrê go xwazin illeh navkî ji xwe derêxin. Heger heşe bi qûna xwe bê, heger bi çi bê bi zimanê xwe bê navkî ji xwe re derêxin xwe bikin tiştik di nava şer'a Êzîdî de. Ê Rûsya jî bi dehan malê Êzîdiya li Rûsya ji nêza çûne ser dînê Yahova û bûne Yahova. Bi hezara Êzîdiyê me li wê derê go tazî û birçî feqîr hene. Bi hezara di wê derê de ê go hesret ke go cejnik xwe yan eydik xwe bi hebikî bi nankî xweş go ji xwe re wê pîroz bikin. Dev ji vî qe karî û barî berdane, dev ji hemû tiştî berdane, hatine dane dûv Osman Guden divê were heram kirin. Illeh divê wî heram bikin. Birayê me ev dem ne ew dema go bavê şêxa go filan kes bi devê şîxa dîzê heram bikim heram bû. Ev dem ne ew deme go însankî go biçûa Mûsilê û vegerhaya go Elleh evî heram bû. Ev dem ne ew deme go dema go bavika çû ji dûrî êzîdatiyê ket, ji baweriya êzîdatiyê dûr ket a çû ser dînê misilmana. Go aîle û malbat tev de heram kirin. Ev dem ne ew dem e go ûn rabin seytera xwe li ser serê miletê Êzîdî bikin ûn Êzîdatiyê li ser kêfa xwe bibin û bînin ûn bimeşînin. Însanik Kurd, keçik Kurd hatiye bi reza dilê xwe bi xortikî Êzîdî re zewiciya. Ûn kefîlê Rebê wan in, ûn kefîlê Xwedayê wan in. Miz bizini bi lingê xwe û mehe bi lingê xwe. Ya we çi ya? Û hej xwe hebin. Herin xwe ji vê tengasiyê xelas kin. Herin xwe ji vê ecêbê xelas kin qebheta ku hatî serê me. We daye, we dev ji hemû tiştî berdaye, we dev ji fermana Şingalê berda. We fermana Şingalê gişt ji bîr kiriye. Sisê me heşt ka ji min re bêje. Sisê me çendî êzîdî ji malê xwe derkevin û radibin. Û li wê derê li li çiyayê Şingalê, çin çiyayê Şingalê li wê derê tewaf dibin. Çin wê derê wê roja sisê me heşt şermezar dikin. Ne me ne çiyayê Şingalê heqa bibe pîrozbayî kiş pîrozbayiyê Êzîdiya bi hezara keç û xortê me li wê derê hatine kuştin. Xwîna keç û xortê me û zarokê me li serê wî çiyayî hatiye rijandin. We ji vê qa dinyayê dev ji hemû tiştî berdaya, we daya dûv xortikî û keçikî ku bi hev re zewicîne. Bi hezara xelkê keçê me birin bi hîcab û nîqab kirin bi lîlelîl û bi govend û dawet. Çima me ev nedîtine vê got zimanê xwe dirêj dikin û negotin qîma me nayê. Got keçik êzîdî birina. Zîmona 13 salî, 11 salî bû, 13 salî bû heta niha di destê wan de xwe dizanê çend zarok jê re çêbûne. Ka ev ê got zimanê xwe dirêj dikin li ser wî tiştî diştexilin. Ka mesela xortê êzîdî got ber şenqê de ya. Keç va dev ji hemû tiştî berda û dane dûv. Keçik û xortikî êzîdî û keçik kurd got çima bi reza dilê xwe bi hev re zewicîne û kêfa wan ji hev di re hatiye. Tu çi ji wan keça re bêjî ew keçê got bi reza dilê xwe diçin bi xelkê re zewicin û alem ji wan re daweta çêke çima tu ser wan naştixilî. Çima tu naçê devê deriyê wê salonê ew salona ku daweta wê bûkê çêdikin û tu nabê qîma min nayê weke keçikekê êzîdî biriya. Çima tu naçê pêşiya wan şêx û mala ew şêx û melayê ku miletê êzîdî tekfîr dikin. Dengek îro ji min re hatiye dibêje ji xwe Merwan Bapîrî dijminê Êzîdiya ye. Merwan Bapîrî çima dijminê Êzîdiya ye? Yekî Êzîdiyê me yê Rûsya naxwazim navê wî bêjim. Çend Êzîdiyê wilo ji Xwedê re nelazim got nav me de derketine û miletê Êzîdî li dû van insana li wan insanê halo dihesihin. Yekê werê Şîxadî ji min re li ser Tawisî Melek re ew bikê. Ê dinê werê Şerfedîn li ser Tawisî Melek re biqedirînê. Yanî navê Tawisî Melek hatiye jibîrkirin qewmê Şerfedîn û miletê Şîxadî. Ez ne li dijî vî tiştî me xem nakî. Hûn qewmê Şerfedîn bin, hûn qewmê Şîxadî min ji min re ne derd û ne xem e. Lê ez wek însankî Êzîdî ez qewmê Tawisî Melek im ne qewmê ti kesî me. Ne ê miriya me û ne ê beşera me û ne ê enbiyaa me û ne ê însana me û ne wî însanê ku xwîn û goşt bê. Baş e ji min re li ewa êzîdatiyê binêrin. Li qewl û beytê êzîdiya binêrin çima hûn li ser wan tiştan naştalin ku sêr bê qewl û beytê me bûne bi erebî? Çima hûn ji wan tiştan naştalin ku êzîdatîk bûye ticaret di destê ticarê elimdarê êzîdiya de heta fotoyê me bûye ticaret di nav miletê êzîdî de. Heta ku xelaskirina wan keçikê me ji destê DAIŞ ew însanê ku wa ku xîretkêş in ticaret bi ser serê wan keçika dikirin çima hûn ji wan tiştan naştalin. Wiha hatiye daye dûv Osman Gûden. Eyb e ji we re kuro bes e. Bes e we em jî hetikandin we xwe jî hetikand we êzîdatî jî hetikand. Bi Xwedê ku alem zanibê vê kêlîkê êzîdatî we çi bi êzîdatiyê kiriye ti kes naxwaze navê êzîdatiyê hes bike. Eyb e nehêl ku em eybê xwe tev de bînin der û em rabin hevdildarê ji çavê dinyayê û alemê tazî bikin. Herin bê ma di wan kempa dihokê wan de çi çêdibê. Bê me hikûmeta Kurdistanê çi ji wan re kiriye û çi dike ji wan? Em bêjin wan rastiya. Em wan heqîqeta bêjin. Bê ma çilo jinika mecbûr dike û dora hezar keçikê êzîdiya go mecbûr kiriye na nadê wan yan ê li ser kêfa wan bin yan na na nadê wan go her yekê ausweisek yan hewiyek yan jî çi bêjinê Ne ser xêrê nasnamek danayê, mecbûr e nizam çi karî bikê. We dev ji va qatişta berdaya û hatiye daaya dûv daweta Osman Gûden. Û li çend însanê faşil dihesin, êgo rabûye tehdîda didê nizanim kî tehdîda dê Meclisa Ruhanî. Meclisa Ruhanî me miriye Meclisa Ruhanî nine. Çima Meclisa Ruhanî ser kêfa wî nameşê û li ser kêfa wî naştixile û Osman Gûden heram nake. Ê 101,000 sal bavê şêx û meclisa ruhanî û mîrê êzîdiya û êzîdiyê dinyayê tev de min heram bikin ez heram nabim. Yanî çilo ê me bi çi heram bikin? Bi devê Şîxadî, Şîxadî miriya quba wî di Elişê de ye. Ê bi devê kê? Bi devê Tawisî Melek ti kesê Tawisî Melek nedîte Tawisî Melek ji ti kesê re negotiye. Kî êzîdî bê hur e li ser kêfa xwe. Hûn kefîlê Rebê xelkê ne. Rabin gelek tiştê ecêb bi serê me de hatine te em xwe ji wan tişta xelas bikin. Rabin qewetkê ji xwe re ava bikin. Rabin ku em karibin ji xwe re kar û barkî baş bikin em xwe ji vê tofanê xelas bikin. Bela xwe ji wê keçika feqîr û xortkî feqîr vekin yanî bi dilê xwe bi hev re zewicîne hûn dawa çi li wan dikin. Û silav û rêz.